Dem baş temaşevanê hêjayê delal, ez hêvîdar im rewşa we tev de xweş bî. Em îro xwazin diyarî we bikin ji Quran û pirtûkê yê Îslamê. Mirov dê got dev ji Îslamê berdî gelo wê çi jê bikin? Heqê wî çi ye li gorî Quranê û hedîsa? Elhamdulillah ve salatu ve selam ala Resulillah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men walah. Musulmانە خۆشەویستەکان لە چەند دەرسێکی ترا باسی حکمی مرتدمان کرد ئەم ڕۆژ باسی حکمێ لە حکمەکانی تر یەکەین ئایا حکمی مرتدە و کەسی مرتد دەبێتەوە حکمی چییە ئەگەر حکمی ئیسلام هەبێ حکمی مرتد و پێغەمبەری خوا صلی اللە علیە وسلم بە ڕاشکاوی باسی کردووە و ئایەتەکانی قورئان ئیشارەتی پێ کردووە. لەو ئایەتەی کە باسمان کرد لە دەرسەکانی تر کە خوای گەورە فەرموویەتی ومن یرتدد منکم عن دینه فیمت وهو کافر فاولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرة واولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. ابن عاشور قسەیەکی زۆر جوانەکە کە ئیستیدلالی پێکا بە ئایەتەکە کە کەسی مرتد دەبێ بکوژرێتەوە. چۆن؟ خوای گەورە فەرمیەتی هەر کەسێ ئەگەر مرتد بۆ لە دین خۆی هەڵگەڕا فەیەموت، واتا کە هەڵگەڕایەوە و مرد. ئەفەرمێ خۆ هەر کەسێکە هەڵگەڕایەوە ڕاست نامرێ، بە فا هاتۆ فا، وەکو ئیبن مالکە فەرمێ والفاء للترتیب باتصال وثم للترتیب بانفصال. فا بۆ ئەوەی تعقیب ڕاست لە دوای ئەوەوە، ئەمما ثم مهلەی هەیە للتراخیە، بەڵام ئەوەی تر للتعقیب ڕاست دێ بلا مهلە لە دواوەی دێ، واتە هەر مرتد بوو و مرد، ئێ هەمویان هەر نامرن، بەڵام ئەڵێ ئەمە دەلیلە لەسەرەوە ئیشارەتە بە ئیشارەتی نەسەکە بۆ ئەوەی کەوا هەر کەسێ مرتد بۆ بانگەکرێ ئیستیتابا کرێ، لە خلاف لە بین علەما هەیە ئایا ئیستیتابا کرێ یان نا، چەند ڕۆژ چەند ڕۆژ نا، بەڵام زۆربەیان لەسەرەوەن کەوا ئیستیتابا کرێ، هەرێکە سێ ڕۆژش دائەنرێ و نقاشی لەگەڵا کرێ، ئەگەر موسڵمان بوو موسڵمان بۆ گەر نا ئەکوژرێت، بۆیە فەرموویەتی فەیەموت، دوای ئەوەی هەڵگەڕایە ڕاست ئەمرێ. ئەمجا حەدیثەکەی پێغەمبەرش صلی اللە علیه وسلم زۆر صریحە، ئەفەرمێ من بدل دینه فاقتلوه، هەر کەسێ دینەکەی خۆی گۆڕی، واتە لە ئیسلام کە خوای گەورە پێی ڕازیە، و رضیت لکم الاسلام دینە، تو ڕازی نەبی بەوەی کە خوای گەورە پێی ڕازیە، ئەوە مستحقە بەچی؟ بە قەتل. من بدل دینه فاقتلوه، بیکوژنەوە. ئەوە لەسەر ئیمامی موسڵمانان واجبە کە کەسێک مرتد بووە بکوژرێت. جا قسەکەی ئیبن عاشور ئەفەرمێ لە مجلدی دوو هەر لە تەفسیری سوورەتی بەقەرە لە ئایەتی 217 ئەفەرمێ کە باسی وەکە وقد أشار العطف في قوله فيموت بالفاء المفيدة للتعقيب إلى أن الموت يعقب الارتداد، وقد علم أو وقد علم كل أحد أن معظم المرتدين لا تحضر آجالهم عقب الارتداد، فيعلم السامع حينئذ أن المرتد يعاقب بالموت عقوبة شرعية، فتكون الآية بها دليلا على وجوب قتل المرتد. أفرمي ما دام بفاء هاتوك فاش بو معنى يتمان يكسر لدواي أو مباشرة أو أهمو كسيك أزاني قد علم كل أحد زور بي خلقش أزاني أو كسيك مرتد يكسر أجلي نايو عقب الارتداد دواي مرتد، فيعلم السامع كاتا جوغر كجوي لو آتابي أو كاتا زاني مرتد بي عقوبة يعاقب بالموت عقوبة شرعية، يعني موتكي بعقوبة شرعي أكوجريو أمريت، فتكون الآية بمش آياتك دليل لسروي واجبة، واجبة لسر كاربدستي مسلماني مسلمانان أو مرتدة استتابة بكاو دواتر لقردني داقر نقرايا بوسر دين إسلام. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه كان غفارا. وبهيس قد شقود ملا طلع عمر شقود جو هر كسي جدب إسلامي برد الجوري حديثة والجوري قرآني جارك بكشتني حقي كشتنا، فمن بدل دينه فاقتلوه. إيجو دبش ديانة إسلامي بردي ويبكوشن دبيجي وجالك أم بيجن كاريوان إيجو دكشتني دكن جودهنا، يعني أم بيجن چند أم بيجن. Fikrê ê kuştinê çawa anîne ser ziman jîkî, hin jê wan xaç bikin, hin jîkî wan serî jêkin, çawa bixwazin asil şerîeta îslamê ye. Temaşevanê hêjayî delal. Gelo tu qebûl dikî îro mirovek ne weka fikra te bî, ew mirov fikra te wî ne yek bî. Tê here wî bikujî yan jî tê bêjî ew fikra xwe û ez û fikra xwe. Lê Allah vî tiştî qebûl nakê. Allah fikreke di qebûl nakê. Allah dibê gereke tu wek min bî yan emê te ez ê te bidim kuştin. Allah bi xwe nakujî. Allah dibê ûn wî bikujin. Mîna mezinekî îsabekî, mîna em bêjin DAIŞ û em bêjin dibê herin wan bikujin û serê wan jêkin û malê wan xerab bikin û wêran bikin. Me bihîst ku beriya çend roja keçikek li Erbîlê bi navê xwe Meryem, ji bav û dayik navê Îman bû. Bes piştî ku dev ji Îslamê berda, Îsa Mesîh qebûl kir û ji diyaneta Îslamê dûr ket. Malbata wê çi kirin? Mamê wê bi xwe mala bû û pêşgirêtiya birê keçikê kir û got wê bikuje. Û ev karê ha bi hev dûr kirin û Meryem kuştin. Li gorî çi gelek wê bêjin gi ewan bi xwe kuşt ne di Îslamê de ye. Temaşevanê hêja delal. Di Quran û di hedîse de dibêje ê ku ji diyaneta xwe berde ji Îslamê wî bikujin. Gelo ev Allah çima wilqasî hişkî xwe tenê ye û naxwaze ku mirov hurriyetek bidê mirov û mirov ji karibê ji dûr keve jî. Çima ev Allah qebûl nake ku mirov ji dilê xwe baweriya xwe pê bînê? Çima ev Allah qebûl nake ku mirov ji hurriyeta canê xwe û ruhê xwe baweriya xwe pê bînê? Bes hege ku mirovek dê jê dûr ket, dibê wî bikujin. Hûn bawer dikin ku ev gotin û ev fikrê he ê Allah ê Xwedê ye? Na. Em qet qebûl nakin, em bawer jî nakin. Di pirtûka pîroz de Încîlê Îsa Mesîh çi dibêjê? Ne di Quranê de. Quran û hedîs tiştek nikarin arîkariya me bikin. Em dibînin ku dijminatiya mirove dikê û dijminatiya malbata xwe jî dikin mirovê ku baweriya xwe bi Quranê hedîse tînin û mala xwe jî xira dikin. Bes gelo Încîl çi dibêje, Îsa Mesîh çi dibêje ser va tiştê he? Îsa Mesîh dibêje hekerek şiqamik li te da aliyê di bide ber. Çima? Îsa Mesîh dibê aşîtiyê bike. Îsa Mesîh dê hij dijminê xwe bike. Îsa Mesîh dibê heta ku ji te werî hij mirovê dinyayê teve bike. Tu çawa hij xwe kê hij mirovê dinyayê teve bike? Heta ji te bê ku ji aliyê te ve bê aşîtiyê bi hemû mirova girêda Mesîh dibêje. Dibê herin hemû dinyayê mizgîniyê bidin wan. Mizgînî çi ye? Gotina Xweda Îsa Mesîh ku hat ku ji bo me wî xwe qurban kir. Îsa Mesîh ne ku hin xelkê bikujin. Ku mizgînê bidin xelkê dinyayê. Ez hatim ez bûm goşt û xwîn ez bûm mirov, min xwe da, min xwe ji bo we da. Xwe da, xwe qurban kir, xwîna xwe û canê xwe da. Ev Xwedayê hêja, ev Xwedayê mezin, ev Xwedayê pîroz bû îsan di rengê îsana de Îsa Mesîh. Ewî çi kir? Nehat serê mirova jê nekir, nehat tilih û destê mirova lingiyan jê nekir, nehat çavê wan nepeqand, nehat serê wan jê nekir. Hat çi kir? Hat xwe ji bo wan qurban kir. Xwe ji bo me qurban kir. Canê xwe ji bo me feda kir. Ser xaçê kir. Gelo kujan Xwedê ye vêca? Allah yan jî Mesîh? Bifikira. Xwedê tu car nabêjê her serê mirova jêke û bikuje, hingî ez ê li cinetê 72 horiye bidime te. Allah dibêje di Quranê de. Bes Încîl Pirtûka pîroz Îsa Mesîh dibêje, Heger ku ûn bimirin, ê bahwervanê min, ê ku ji min bahwer bikî, ûn netirsin, ez ê jiyana ebedî min daye we, min xwîna xwe ji berdêla we daye, ûn ê bibin mîna milyaketa. Zewac ev tiştê ha namînin. Di Îslamê de heta dinya got herê cineta wan jî kî heme pîrek û keçikê em bêjin fehşîtiyê dikin di wê padşaya Xwedê got çi kirî bes ew ne fikra Xwedê ye ew fikra Quran û Îslamê ye Allah ne Xwedê ye. Temaşevanê hêjayî delal tê ji kê bawer bikî ku ew Xwedê ye? Yekî ku bê her xelkê bikuje serê wan jêka ê ku dej min berdî? Yan jî ê ku werê bibê Xwedayê ku bibê îsan û hingî hişmin û tekî xwe ji wî xwe ji ew xwe ji bo me qurban bikî û bêjî ez hişte dikim. Gelo kujan Xwedê ye? Bifikire birayê hêjayî delal. Bifikire va gotinê ku ez ji te re bêjim. Ez naxwazim ku tu dilê xwe ji min bihêlî ji ber ku ez va gotina bêjim. Bifikire ji ber ku gotin Rastî dilê mirova têşînê. Derman jî tehl e lê ji bo nexweşînê me baş e birayê minî delal. Çavê xwe veke berî ku tu bimrî. Îsa Mesîh dibêje her kesê werê ba min ew ê jiyana ebedî bistînê. Her kesê ji min bahwer bike ez ê jiyana ebedî bidimê de. Na dibêje tu gelek hesenata, gelek qenciyê bike. Xweda tenê qenc e. Xweda dibêje mirov belengaz e, mirov nikarê tiştekî bike. Mirov ketiye gunehê xwe ya. Mesîh hat xwe ji bo me qurban kir em ber xwe kirin me xelas kê. Xalid bin Welîd jî kê di gotina xwe de li gorî em bêjin dîroka Îslamê çi kir gava ku yekî dev ji Îslamê berda. بكر الصديق رضي الله عنه حرق أناسا وكذلك علي رضي الله عنه وهم من الخلفاء الراشدين وكذلك فعل خالد رضي الله عنه بالمرتدين عندما أخذ أحدهم وقطع رأسه ووضعه على الأرض بجانب حجرين ثم وضع على الرأس وعلى الحجارة قدرا وطبخ عليه طعاما وأكل حتى يرهب ويرعب أعداء الله المرتدين. والله سبحانه وتعالى أمرنا أن نرعب الكفار وأن نخيفهم وأن نشرد بهم من خلفهم، فقال سبحانه وتعالى فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم. Belê te me şevanê hêjayê delal. We dîsa bihîst. Ez dixwazim ji we re bêjim ew mirovê ku ji aliyê Bakur ve bi erebî fêm nakin we bidim famkirin. Evî îslamî çi got bi erebî? Em Mirovê ku ji Îslamê hez dikin û xwe ji bo Îslamê din kuştin dibêjin. Em mirovê miteşeddedê Quranê û hedîsan in. Ne mîna te ye ku te erebî tu nizanê te tişt nexwendiye tu li ma rûniştî dibêjî Îslam diyaneteke selam e. Na. Qet selametî tê de tune. Çi dibêjî ev zilam? Dibêjî Xalid bin Welîd yekî murted ê ku ji diyaneta xwe berdayî girt, serê wî jê kir. Serê wî kir bin tifka ya agir û du kevir jî danîn û beroj danîn ser û serê wî û her du kevir ê ku tifik lê agir kirine û ew beroşa ku danîn ser serê wî û her du kevira xwarina xwe ser çêkirin û xwarin. Dibê ev e mesîrê wan mirovê ku dev ji Îslamê berdê. Ew dijminê Allah in dibêjin. Çavê min. Binêrin ku Îslam çi bi serê mirova dike. Dehişikê heyn ev tiştê ha kir we ku Dehiş ne Îslam e. Bes ez ji we re dibêjim we fêm nekiriye çi di Quran û hedîsa de ya. Binêrin ku çi bi serê we û mala we hat. We çi bi mala xwe kir. Ez raştî ji we re dibêjim. Hûn hemû çik jikê ê ku li pey Îslamê ne. Hûn îro bimirin. Û nikarin Padşaya Xwedê bibînin. Dinyayê de jî kê û nikarin herin Padşaya Xwedê. Ne cinetê û tiştekî nabînin. Çima? Ji ber ku we daye pey yekî, yekî ku darû li we kirine Mehmed, henekê xwe bi we kirin û mala we xera kirin. Îsa Mesîh tiştek got. Îsa Mesîh çi got? Ku me yekî kor rêberiya ê kor bike me ne herdukê bikevin qonçalê. Binêrin çi bi serê we hat. Mehmed bi xwe Xwedê nas nedikir û cinoyî bû. Di hedîsê Îbnê Îşaq wan de dibê ez ruheke di nava min de ye, dibê ez xwazim sê derbe xwe bikujim. Sê derbe Mehmed xwest xwe bikujê. Ji ber ku çima? Ji ber ku ew ruhê di nava wî de rehesizî didayê de. Lê Kesî ji we jî kê guhdariya va tişta nekirê ez bahorim geleka. Mala ê ku ji we re din şîrovekirin tiştê pûç henekê xwe bo dikin, miletê kurd hatiye xapandin û mala we hatiye wêrankirin û xwe nehisana. Şiyar bibin berî ku dawî werê. Îsa Mesîh dê bê werin ba min êr bargiran û westiyayî ez ê we rehet bikim. Bimê xêrê xweşiya Xweda Mesîh şiyar bibin ez têma çavê we.